Bacansor bi sê lîreyê Tirkî, pîvaz bi du lîre, îsot bi şeş lîreyê Tirkî têne firotin. Ev buha, buhayên firotina tenzîmkirî ye. Ango ji bazarên tenzîmê ne. Tirkiye ev demek dirêj e di nav krîza aborî de ye. Ev krîz bi taybetî li ser gel bandorên xirab kirin û di nav gel de ji nerazîbûnek mezin çêbû. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan buhabûna li Tirkiyê gefek li dijî xwe û hikûmeta xwe dibîne û wî ev bazar dane avakirin. Ev çar pênc roj in rojeva herî germ ya Tirkiyê firotinên tenzîmê ne û di rojeva çapemeniya navnetewî de ji cihek mezin girt. Welatiyê bi navê Halîl Saldirici sedema buhabûna berheman dike stûyê bazarvanan û wiha got. Marketlerdeki. Bihabûna li marketan ji ber bêwijdaniya xwediyê marketan e. Dixwazin bi carekê dewlemend bibin. Bihayê berheman li marketan ji hev cuda ne. Divê ev biha werin kontrolkirin. Bazarvan jî bila qazanca kêmtir li ser bihayan danên û bifiroşin. Ji xwe berhemên li bazaran 80% xirabbûyî ne. Dîsa sedema bihabûnê li Tirkiyê ji ber hêzên derveyî welat in. Bi daxwaziya van hêzan tê xwestin di Tirkiyê tevlîheviyek were çêkirin. Gotinên Serokkomar rast in. Ji ber demek kêm ji bo hilbijartinan heye, tê xwestin alozî derbikeve. Divê welat hestdar bibin. Di pêvajoya pêşîn de bazarên tenzîmê li 50 noqteyên Îstanbul, li sih deverên cuda yên Enqerê hatin avakirin. Li Îstanbulê yek ji van cihan ji navçeya Gazî Osman Paşayê ye û ev bazara tanzîmê li qada Gazî Osman Paşayê hatiye avakirin. Dîsa ev bazarên tanzîmê saet dehê seharan vedibe û heta saet heştê êvarê dom dike. Welatiyê bi navê Ehmed Kurt ji li bazara Gazî Osman Paşayê dibêje, Ev bazar ji ber hilbijartinan hatin danîn û wiha got. Ji ber ku hilbijartinên herêmî nêzîk bûne bazarên tenzîmî hatine danan. AKP bi van bazaran dixwaze li ser biryara welatiyan tesîrê bike. Ji bo çareseriya pirsgirêkê bihabûna li Tirkiyê divê hilberîna zêde were kirin. Bazarên tenzîmê pirsgirêkê nikare çareser bike. Ev bazarên tenzîmê tenê têra 200 ji welatiyan dike. Dîsa 98 sedê welatî dê berheman giran bikirin. Salên 1970an de Tirkiye operasyona Qibrisê encam dabû. Amerîka li ser Tirkiye ambargo danî û yek du salan rêza mirovan çêbû. Piştî wê tu rêz wisa çênebûne. Di van bazaran de bacansor, îsot, pîvaz, bacanreş û kartol hene. Lê hikûmet dibêje piştî demeke din cor bi cor malzemeyê paqijiyê ji yê werin firotin. Dîsa her çi kes ev bazar ji aliyê gelek kesan ve werin rexnekirin ji hin kesên li bazarên tenzîm dirêzê de disekinin û tiştan dikirin memnûn in. Ji ber ku ji bazarên din û marketan erzantir van tiştan dikirin. Welatiyê bi navê Serkan Öğretici anî ziman ku Serokkomar Erdogan bi avakirina van bazaran pêşiya keysperestan girtiye û wiha got. Cumhurbaşkanımızın bu yapmış olduğu topyekun Ev gava Serokkomarê me havetî pir aqilan e. Dijî berjewendîxwazan derbe gelek xurt e. Ji baxçeyan bi du lîreyan digirin û li vir bi 10 heta 12 lîreyan difiroşin. Her çi qas rêza mirovan zêde be jî xem nake. Em li bazar û marketan jî di rêzê de disekinîn û me bancanên reş bi 14 lîreyî û bancanên sor bi 10 lîreyan digirin. Xwarin li vir herzantir e. Du zarokên min hene. Mirovê 2000 lîran distîne dê çawa têra malbata xwe tişta bigire. Ji ber vê yekê jî ev gavek pir baş e. Hêjayî bîrxistinê ye ku di heman demê de firotinên tenzîmkirî ji înternetê jî dest pê kir. Membotanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.